Guhdanê hêja dem baş ev e Xalid Fetaha careka dî bi xêr hatina we dikim bo bernamê tîrêjê vê heftiyê. Hêrişa leşkerê Tirkiye û hevalbendên wan yên leşkerê azad bi ser Efrînê li bîstî meha yekî dest pê kir û piştî 58 rojan ji şer û hevçûnan ku tevayiya çekê giran ji aliyê Tirkiye ve hate bikarînan derbasî Efrînê bûn û niha gefan li derbasbûna Minbicê dikin. Derbasbûna leşkerê Tirkiye bû eger hejmareka zûra xelkê sivîl ji Efrînê berew deverên diyên herêma Şehba yan jî deverên li bin kontrola rejêma Sûrî birevin. Şareza bawer dikin eger hêzên Tirkiye ji Efrînê venekêşin ew wekû hêzeka dagîrker wê bête temaşekirin. Lewra Tirkiye dixwazit rêveberiya Efrînê radestî Encûmena Sivîla Efrînê bikit ku ew encûme ji hejmareka Kurdan pêk dêtin û tu li Tirkiye cih digirit. Erê Encûmena Tirkiya dirustkirî wê çi bikaritin bo xelkê sivîl pêşkêş biket? Erê netewên ê ku netewên êkgirtî dibêjitin pitir ji 100,000 kes di rewşeke xirab de ne di nav Efrînê û sedan hezar kesên dî li derveyê Efrînê û ji wana bi kêmî ve 50,000 zarok in. Erê xelkê Efrînê wê çawa temaşayê vê encûmenî bikit û hevkariyê di gel bikit û çareseriya rewşa mirovaniya xirab wê çawa bikin? Guhdarên hêja bo zêdetir rawestan li ser vê mijarê bernamê Tîrêj mêhvandariya berêz Enwer Sîno endamê Encûmena Sivîla Efrînê û herwesa Hozan Efrînî hevserokê Rêkxistiya Hawar bo parastina zarokên Efrînê dikit. Berêzan hîn gelek bi xêr hatin bo bernamê Tîrêj. Berêz Enwer tu bi xêr hatî bo bernamê Tîrêj. Ser çavan keko. Zor spas dikim kekê Hozan zor spas bo beşdariya te tu bi xêr hatî bo bernamê Tîrêj. Pir spas destê min sax be. Berêz Hozan Efrînî ez ê cem te dest pê bikim. Cenabê te wekû xelkê Efrînê û her wesa wekû hevserokê rêkxistiyekê karê mirovanî bo tevaya xelkê û ji wan xelkê Efrînê dikit û zarokên Efrînê. Niha ew hijmare û datayê li cem te hene derbarê xelkê di nav Efrînê de û dervey Efrînê wan zarokan çawa dijîn bi xîvet ji wan re heye çi alîkarî bi wan hatiye kirin? Bi rastî pirsyarekî gelekî girîng e û pir jî zehmet e bi rastî ji ber ku hûn hemû dizanin piştî du meha zêdetir şerê mezin hat kirin berxwedaneke mezin li hember wê êrişê mezin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve û çekdarên ser bi DAIŞ û ser bi Nasra û Ceyş Şerqiye û Ehrar Şam dî hemû kom bûn li ser xelkê Efrînê bi navê azadkirina Efrînê ji xelkê wê mixabin va zehmetîkî mezin çêkir we jî dizanin gundên Efrînê hatin rûxandin şarên Efrînê bajarokên wê wekû Cindês û Reco û Mabet û evana hev hatin rûxandin. Xelk neçar bû werin bajêr. Li bajêr jî hûn dizanin nêzîkê milyonekî însan kom bû. Piştî wê dîsa di nav bajêr de bombe baran hat kirin, bi firokayan lê dan. Careke din qetlîam bû. Piştî wê jî milet neçar bû, perpegande bû, bela bû, beşek çûn aliyê Şêrawa, beşek çûn aliyê Şehbaê û beşek jî çûn aliyê Nubil û Zehraê. Dikarim bêjim Yanî niha 300,000 kes ji Efrînê hatine aliyê Şehba û aliyê Nubil û Zehra û hinek gundên Şêrawa. Mixabin dîsa jî li wê derê firokeyên Tirkî li aliyê Şêrawa şer dikin, li wan didin û komên çekdar ên bi navê opozisyona Sûrî jî wan navçana Kîmarê, derdorê Kîmarê gî bombebaran dikin, dîsa rewşa wan xelkê xerabtir dibe. Dikarim bêjim niha miletê Kurd li Efrînê nîvê derva û nîvê jî hundir bi vê rengî ê hundir jî rewşa wan xerab e û ê derva jî rewşa wan xerab e. Yani ez dikarim bêjim hem ê hundir û hin jî ê derva her rewşa wan xerab e ji ber ku her du jî li ber wek dibê rehma ew komên çekdar ên ku tenê bi navê Xwedê diaxifin, dibêjin Allahu Ekber û kesek newêrê li wan binêrê û Efrîn gî talan kirin, mal gî talan kirin, gund gî talan kirin mixabin û piştî talan kirin êdî dibêjin ew malna hatine bombekirin. Ê dê baş e berî talankirinê çima nehatin bombekirin? Dema hûn çûn çima we ew dizîn, we mal dizîn, we malê xelkê vala kir, çima we çaxê bombebada neteqiyan? Çima piştî xelk derê nav xelk bi xelkê de diteqî? Helbet helbet kekê Hozan ev e ev e cihê pisyarê ye. Piştî wê teqiyan mixabin. Belê helbet kekê Hozan ev e ev e ev e cihê pisyarê ye yanî çima ew bombe bi kesekê ve neteqîn wextê talanî dikirîn. Ez ê biçime li aliyê berêz Enwer Sîno Endamê Encumena Sivîl a Efrînê. Mamosta Enwer, bi rastî heta niha kesekê nebihîstî bû ku encumeneke bi navê Encumena Sivîl a Efrînê heye. Yanî guhdarên me û em dixwazîn zêdetir bizanîn ev Encumenê Sivîl ya Efrînê kî ne û çi ne û ji kî ve hatine û kî alîkariya wan e dikit û dê çawa Efrînê birêve bin. Birayê delal spas ji we re û ji radyoyê we re, Dengê Emrîka re. Spas dikim. Berî her tiştekî hev gelê me yê Efrînê şeş heft sal in di rewşekî xerab de ye. Rewşekî dorpêçkirî de ye. Ji hêla yanî va bêtir sê sal in ji 2015 de heya niha. Ji hêla Tirkiye û ji hêlên Ereba de. Yanî ji rexên Idlibê heya Tidîbînê Ezazê rewşa gel rê girtî bû. Yanî rêkek tenê vekirî bû li bo xelkê Efrînê derbazî Helebê dibû, derbazî Şamê dibû. Xêrî vê rê tune bû. Hev PYD û hevalbendê di wê û YPK hev dest yanî van Hev sulta bû, hev hukum bû. Hukumdarî li ser herêma Efrînê bi temamî dikir. Tev tek gundek vê wan bû, tek mirovek vê wan nikanî yanî carkê serî xwe rakira. Hev tiştê Berêz berêz Enwer Sîno yanî pisyara min pisyara min taybet bî yanî em em helbet dorpêçkirî bî Efrîn çirêke bûye nebî bes pisyara min ew e Yanî em zêdetir dixwazîn ev encumena sivîl çawa hat, çawa çêbûye, wê çi pêşkêşî wê xelkê bikit ku ew xelkê ji berî şeş heft sala were dûrpêçkirî. Tamam. Hev xelkê me xort xortê me kesên akademî, kesên pispor derketin yanî yanî niha her yek li hindir herêma me û Efrînê bigota ez Yanî siyaset ya PYD rexin lê bikira qebûl nedibî. Hev xelkê derketî derva Herêma Kurdistana Iraqê, Tirkiyê, Libnanê, Ewropê hemî li benda vegera xwe yanî vegera erdê welêt bû, herêmê bû. Piştî hev hêriş li ser Efrînê çêbû, hev dewleta Tirkiyê û tev hevbendê wî ê bi navê Artêşa Azad derbas bûn. Tavî ne derbas bû ser malekê û mirovekî û xelkekî, derbas bû ser heme gelê Efrînê bi tevayî. Yanî ducan nedik, nedigot hev filan e hev ne ê me ye û hev ê me ye. Demê wek divê derbas bû. Piştî wê û şûnda tavî yanî 15 roj çûn xelkê me yê Efrînê ê li derva yanî dan istandin gelek çêkirin. Gotin dibê em yanî di warê mirovantî de çi ji destê me tê der ji bo xelkê me, ji bo mirovê me, ji bo zarokên me dibê em karekî xebatekê bikin, em çalakiya bikin, bi rêxînin, bi darxînin ji bo em kalibin bar û karê miletê xwe, xelkê Efrînê yanî vê re yardim kin, vê re harik kin, vê re alikar bin. Piştî demekê yanî em diciviyan li hev di gelek civat çêbûn ê ê sereke me me beryarek istand ka em kanibin komîtakê bi rêxînin tev em kongirikî de bi darxînin û em kanibin em kanibin dengê xwe bigihînin hemî ciyanê hemî kesê îro kanê karekî û faydakê li miletê me û li xelkê me yê Efrînê bike. Li ser wê esasê hev komîte hat damezrandin û em ji bo karekî mirovantî bikin ji bo xelkê me yê Beşa, berêz, berêz Enwer, bibore yanî ez axiftina te dibirim, ez dixwazim wextê me zêdetir bi kar bînim bo guhdarê me rewşê bizanitin. Her her encumenek bête bête durustkirin bo alîkariya xelkê sivîl helbet pêdivî bi perey heye. Kî wê pareyê bide we hîn biçin alîkariya xelkê sivîl bikin? Birayê hêja îro heya niha tiştên berî pera heye. Îro gelê me yî derketî dervayî herêmê, derketî Niblê û Zehra û derketî hêlê rejimê, em dixwazin hev xelkê me yî sîfîl vegerê, vegerê ser ciwarê xwe. A duduyan av û nanê wan gerek e. A sisiyan kehrebe û telefona wan hebê. Belê mamosta mamosta Enwer ez jî vê pirsiyarê dikim. Emaneta wan hebê kekê min. Hev ne meselê pera ye. Em îro pere pere ne em dewlet in ne em îro dernekinî mezin in îro di warekî siyasî de em çalakiya dikin îro em di warê aborî de şixul dikin na me destê xwe dayî hemi dernek û hemi Cemîyat kesên li li Ewropê, ê Xêrxwaziya Barzanî, ê IHH li Tirkiyê me gelek tişt qedimandine. Me me nan qedimand, me av qedimand, me ard qedimand. Îro li Efrînê gelek tişt şîrê zaroka derbas bû. Îro tiştê metbex derbas bû. Hemû tiştî kanibin biqedimînin em li deriya dixînin ji bo va rewşa xerab em miletê xwe jê derînin. Belê baş gelek spas dikim. Berê Sozan Efrîne ez dê me cem te niha encûmenekî hatiye dirustkirin ew encûmene yê alîkariya dibêjin em alîkariya xelkê dikirin şîrê zaroka Alîkarî bi giştî jiyana rojane ya xelkê diketin. Cenabê te wek hevserokê rêxistiyekê tu jî dixwazî alîkariya xelkê Efrînê bikî. Baş e çima ev hemî rêxistiyê tenê yê alîkariyên mirovanî karekê hevbeş nakin? Meselen çima rêxistiya Hawar digel vê encûmenî kar nake? Niha destpêkê Encûmena Civakî yanî rast e xelkê Efrînê Kurd Kekê Hozan dengê te gelek xirab bi geh te me. Got Belê. Ev encûman wê li gorî Tirkiyê bê Kekê Hozan, daxwaza lêbordin dikim, dengê te xirabê tê te me, em ê carek dî telefona te lê bixêneve û heman pisyarê dij cenabê te bikim. Yanî bi xwe daxwaza lêbordin dikim, dengê te xirab diya te me, em çi ji te fehm nakin. Belê, belê Enwer Sîno, ez ê bêm cem te, yanî Eger ev xelkê li demekê de ji Efrînê û ji tevaya deverên Kurdan li Sûriye derketîn, li Herêma Kurdistanê bin, li Tirkiye, li Ewropa cih digirtin, dixwazin vegerneve. Çima ev encûmene li Entabê hate çêkirin? Yanî xelk xelk heye pisyar dike çima piştî Efrînê ev encûmene derket? Çima piştî Belê Enwer tu belê guhdarên hêja diyar e rewşa telefona xirab e me pisyara birêz Enwer Sîno dikir derbarey encûmena sivîla Efrînê eva li Entabê hatî diristkirin ew ê çi bikarin bo xelkê sivîlê Efrînê pêşkêş bikin ew ê çi bikarin alîkariya xelkê Efrînê bikin piştî Wekû birêz Hozan Efrînî mêvanê me mêvanê me ji Herêma Kurdistanê gotî 300,000 kes di rewşekî xirab de dijîn û pêdivî bi alîkariyan e. Helbet ev e mijara bernameyê me ye ku rewşa mirovanî ya Efrînê bi çi awayekê diçit, Efrîn wê kî wê pirêve bibitin, ew kesên bên pirêve bibin ji kij aliyê ne, ev bi giştî rewşa Efrînê em dişopînîn di vê bernameyê de. Em hewl didîn her wesa digel mêvanên xwe carê dî peywendiya bikîn. Belê belê berêz Enwer Sîno daxwaza lêbordinê dike her telefonên me li gel cenabê te û her wesa li gel berêz Hozan Efrînî ji qut bû. Pisyara min pisyara min ew bû Yenî eger li xelkê ji Efrînê û ji tevaya deverên Kurdan li Bakurê Sûriye derketîn li Tirkiye cih digirin, li Ewropa ne, li Herêma Kurdistanê ne dixwazin. Vegerin alîkariya xelkê xwe bikin. Yanî xelk maf heye pisyar bike çima ev encûmene li Tirkiye dirust bû. Bi rastî Tirkiye serkêşiya hêrişa bi ser Efrînê dikir. Yanî gelek wekû dibêjin elametên îstîfhamê li ser vê meselê hene. Çima hîn li Tirkiye, çima li Hewlêrê nethate dirustkirin? Xelkekî zorî Rojava jî li Hewlêrê cih digire. Birayê ezîz, ev dibê em bi bi ew deng kin, bi wek dibê bi serbestî deng kin. Niha tê li Kurdistana Başûr yanî Kurdistana Iraqê tu nikane mîna li Tirkiyê tu kanibe karekî bikî tu li wir nikane bikî. Xelkê me ê li Tirkiyê ê hazir dibê ê kanibe kara bikê gelek in. Û ê a duduyan yanî tu zanê baferok û der û metar û der vî sikinîne ê ê Hewlêrê ê Kurdistanê. A din a li vir hemû yanî kesên sîfîl û û dernek yanî em dibêjin cemîyat, cemîyat xeyrî gelek hene. Û karê me karekî mirovantî ye li ku dibe bila bibe. Yanî em heya li kîjan dewletê dibe li cem me xev nîne, ne cihê pirsê. Cem me em ê li ku bî em ê vê karî bikin. Karê mirovantiyê karekî serbestiyê ye, ne karekî bi tirs û karekî siyasetê û karekî rêxistinê ye. Şiarê me tune ne, ji bo miletê, ji bo va xelkê me yê sîfîl e. Ji bo zarokan e, ji bo kal û pîran e, ji bo xelkê me yî li çola xew dike çawîrê dixe ye. Va ne ne tiştekî ew e. A din, hêra ma em li ser rewşa herêma xwe nasekinin bi diqet. Hev bombê hatine çandin. Hev îro xelkê me du, 11 mirov bi bomba hatin. Kuştin, şehîd kirin. Ma kê vê bombena çandine? Ma Tirkiye çandine? Ma Artêşa Azad çandine? Ma xêr em hemi tiştê tiştê li ber çav em em nabêjin. Belê mam berêz berêz Enwer her wisa yanî cenabê te eger behsî wan bomban dikir divê cenabê te behsî aliyê dî ji biketin balafirên F-16 û F-15 Tevaya gund û bajarên Efrînê jî topbaran dikirin. Yanî wêneyên mîdyayê gelek vê çendê behs dikin. Bi her hal ez dê vegerime dev berêz Hozan Efrînî. Keke Hozan, Mamosta Enwer Sîno digot gelek xelkê me li Herêma Kurdistanê heye, li Tirkiye, li Ewropa heye, gelek rêxistiyên hene alîkariya mirovanî dixwazin bikin. Yanî ne ji berî 21 û heta piştî 21 iş. Pisyara me ew bî Çima ev hemî alîkariyê tenê, ev bizavê tenê naêne rêkxistin? Yanî rêxistiya hewar bo nimûne li gel encûmenê sivîl eva li Entabê dirust bî, pêkve karekî hevbeş bikin, hemû bo xelkê sivîlê Efrînê ye. Na gorî ez em guhdarî biraderê me dikin ê ku di hundir va lijnê de Mirov ditirsê yanî bi rastî vana ditirsê. Çima? Dihûnî Ehmed Hesen Ew jî beşdar bû, ê lijnê bû, beşdar bû. Min dî dibêjê YPG jî li mentiqê Ereba talankirin kiriye li aliyê Şehbayê, malê Ereba xera kiriye, malê Ereba diziye, malê Ereba tana kiriye. Eva yanî û niha jî ev biraderê me niha dibêjê bombe çandine. Ê dê baş e, ê va bombena mişkilê di vir de ye, mere dipirsî yanî. Ev bombena çima di cêş li xwe de neteqiya, çima dema ku dizîn kirin neteqiya, çima mal cî talan kirin neteqiya, çima piştî têxe tê teqiyanê. Eva cî pirsê xelk dipirsê, xelk vê pirsê me dike. Em jî nikarin tu cewabê bidin. Bi rastî ji ber ku biraderên bi vê rengî xwe xelkê Efrînê hesab bikin û bibêjin em lijne ne, em tê Efrînê îdare bikin û bibêjin Wellahî vana berî me ew kirine nefs gotinê ku cemaetê DAIŞ û cemaetê vanê Nasî Riya diaxifin de ew jî dibêjin ev ê çawa milet îdare kin ev yek a dibîye dibêjin bila milet vegerê. Ê baş e miletekê çawa vegerê? Yani madakî hûn bi xwe jî dibêjin mal jî bombekirî ne çawa miletê vegerê? Miletê werê ku derê hûn me hûn dixwazin milet bikuşin yanî. Yani bi we çi kiriye we çi damana pêşkêş kiriye We çi rê vekiriye ka niha miletê vegerê miletê anancî hatine girtin her gundikî 15 16 kes hatine girtin ji aliyê Nasiriya va yanî vana çima nêzê bi bar xelkê dikin naka û hîç tiştek hazir nekirine yanî we tiştek hazir nekiriye hîn hûn bixwazin hatin Efrînê hûn bar xelkê Efrîn dikin û dibêjin werin Efrînê baş e xelkê Efrînê were Efrînê wele çi bikin. Yanê ew xelka wê were di bin destê van nasêriya keve, nasêriya nasêriya xîrî Allahu Ekber û Xwedê û tiştekî nizane. Bi Allahu Ekber serê xelkê jê dikin. Bi Allahu Ekber xelkê dikujin. Bi Allahu Ekber Efrîn dagîr kirin. Bi Allahu Ekber mal dicîn. Bi Allahu Ekber bombe çandin. Û niha jî biraderê me dibêjin berê bombe hatibû çandin ji aliyê ê ku pêş de. Yanê baş jî ez dibêjim yanê eger vê rengî be eva ne lijna sivîl e. Meriv nikare nêzîkî va lijnê bibe. Ev lijna meriv dipirsînê ji ber ku bi rastî bi aşkere berevanî li Nasîr Riya dikin, berevanî li DAIŞ'ê dikin, berevanî li Cebheta Nasra dikin bixwazin. Yanî eva meriv dipirsînin yanî bi vê rengî xelk nikare vegerê. Eger bi vê rengî bi xelk venagerê bi rastî yanî bi vê awayî bê bi carekê xelk venagerê. Yanî va tiştê ku tê gotin mirova ditirsînê mamoste. Yanî niha ez tişkî bêjim niha xelkê Efrînê ez dikarim bêjim biçin pirs kin jî û temaşe kin jî her gundekî 14 15 kes girtine li tehqîqatê re dikin û wan yanî îhane dikin û gotinên nêzîkiyên nexweş wan re dikin. Êdî baş e ka lijna ka çi kiriye? Yanî va lijna karê xwe çi ye? Yanî ev e mesele yanî Belê. Em dibêjin em wekû rêxistina hawir nikanin em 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 xelkê dawet bikin û û li derê xelk were kuştin, xelk were girtin, xelk jiyana xelkê têkeve metirsiyê. Eva ne karekî mirovî ye, karê mirovî ne ev e. Belê. Yanî kînga Di zemanatên navdewletî amade bûn, hazir bûn, wê demê meriv dikane van milet bikê. Ê niha van milet bikê ka milet ka ê were ku derê ye? Yanî em bêjin niha miletê were nava bombena ya nav naçê riya tên wan digirin û îhanê wan dikin û ka çi zemanat heye? Ka naçê riya ketine? Baş e berêz Enwer yanî ev bila Ez ê vê pisyara te ji berêz Enwer kim. Berêz Enwer hîn bêjin em ê çin Efrînê pirê vebîn. Eger eger bi xelk bête girtin hîn ê çawa Efrînê pirê vebibin? Mamoste berê gî nîvanê te ecenda rejima Sûriyê û Qendîlê bi rê dixînî. Eva berî her tiştekî ye. Ne ne li ber xelkê me yê sîfîl û Efrînê û milet û zaroka û kal û pîra ku Ez ez bawer im mamosta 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 Enwer. Ez niha derbas bîme ez niha li li derbasî Efrînê dibim. A niha nîv saetî de li Efrîn bê. Ji kerema te bê wî dem dikir te Baş e. derfet didayê. Ger ekê deng kir dikê derfetê nade Nedê min ez rê digirim li pîşa te û li pîşa nîvanê te. Fev kerem ke berê Enwer kerem ke berê Enwer bes min deqek wextê hey min deqek temsîl dike min deqek wextê hey. Dike dibî nasê riya û nasê gelebiya û nizam nasê çi tu nasê çi temsîl dikê tu temsîliya çi dike ji min re ê me ne temsîliya nasê riya dikin û ne ê kesî di dikin em temsîliya milet dikin ji ber milet di warê mirovantiyê de em em kanibin tiştekî vê re yardim bikin me negotî em Em kesinî mezin in, em dewlet in, em xwedî hêz in. Em me we negotî. Me gotî me çi kanî bikira ji bo miletê xwe em ê bikin. Em Berê, me berê. xêrî wê em tiştî gotinê di mezin şiarat li ba me tune ne. Tamam. Şiarat li ba wan in. Belê, berêz Enwer, berêz Enwer. Şamê dike, rejimê dike û temsîlî Qendîlê dike hewa ji wî re ye, ne ji me re. Berêz Enwer, Em divê miletê mijara xwe bernamê me. Îro miletê me di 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 yanê di di aşikî çetin de ye. Belê baş e berêz Enwer berêz Enwer min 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 wextê min wextê min kurt e. Em hevdi qebûl kin. Tamam. Heya YPK û PYD jî derketî derva hîn tirs li ser pişta milet heye. Tamam baş e berêz Enwer peyama te geheşt spas dikim. Na îro Berêz. bomba radikin em dibêjin ketîba hendesê. Mamosta Enwer, min min wextê min kurt e. Berêz Mamosta Enwer, Mamosta Enwer wextê min kurt e. Kak Enwer, wextê min nema, min deqekê may. Berêz Hozan Efrînî, bersiva te çi ye bo Mamosta Enwerî? Mamoste dikarin ji te re bijî mamoste Xalid Dênê ev kak Enwer ev aşkere bi navê Nasê Riyê daxivê bi navê DAIŞ'ê daxivê aşkere ez dibêjim û demê ku yekser min îttîham dike bi navê Qendîlê û bi navê rejîmê ew bi xwe jî zane ji aliyê rejîmê de heta naka min ez min rejîmê Sûriyê nediye û ne jî ez ê bibînim û ne jî ti ew ê min pêwendî pê re ye ez karekî rojnamevan im û ez însanê Karê însanî dikim li biderê û hemû kes zanê û hêzên navdewletî jî min nas dikin, her kes min nas dike, Kurd jî min nas dike. Lê va gotina Baş e, yanî yanî tu bêjî ev encumene nikare xizmeta xelkê bike? Çawa? Tu dibêjî ev encumene nikare xizmeta xelkê bike? Nexêr, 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 ev encûmena muweqete piştî wê ENKS wê werin cihê we bigirin. Ha ENKS xwe hazir bikin ew nê bifesilin, ew nê biçin. Ew ne nikarin wê piştî wê ENKS encûmen Tirkiyê wê were wir bigire û qedî çû. Yani bila va ev na hemû şiklînê kê van bibêjin Belê. Ev na ê bi navê Efrînê van debaş bikin. Berê Sozan. Ema ENKS were şiklînê wan bigire ew ne namînin. Berê Sozan gelek spasiya te dike bi gelek spasiya te dike mixabin wextê me nema. Guhdarên hêja mêvanên bernameyê Berêz Hewzan Efrînê Hevserokê Rêxistiya Hawar bo Parastina Zarokên Efrînê û Berêz Enwer Enwer Sîno endamê Encûmena Sivîla Efrînê bû. Gelek spasiya hewa dikim.